Behra Wanê ku van salên dawî bi qirêjbûnê tê rojevê bajarvaniya Wanê û paqijkirina wê xebat da destpêkirin. Lê jîngehparêz dibêjin ku ev xebat ne li gor rêgezên zanistî tê kirin. Heya sala borî jî ava qirêjiya nava malan bê parizandin di herêkî nava Behra Wanê û dibû sedema qirêjbûnê. Piştî ku navenda parizandinê ya biyolojîk kete Meryetê û ava gemariya tevahiya bajêr hat parizandin, bajarvaniya Wanê jî dest bi paqijkirina binê Behrê kir. Qirêjiya ku di binê Behrê da wek tebaqeyekê heriya pîs berhev bûyî bi makîneyên kar tê derxistin. Waliyê Wanê Mehmet Emîn Bilmez got ku wan heya niha li derdorê 44,000 metrekareyan 70,000 metreküp heriya pîs ji Behrê derxistine. Şimdiye kadar yaklaşık ما حتی نها ji Behra Wanê nêzî 70,000 metrên sêcayên heriya pîs derxistiye. Beveyekê li herêmê hem bêhna ne başkên bû û hem jî li cihên ku paqijî hat kirin xwezayê pir zû xwenû kir. Werdekên ku ji ber vê qirêjiyê qet nêzî peravê nedibûn, êdî li vê derê dicivin. Ji aliyê din ve serokê komela jîngehparêzên Wanê, Alî Kalçık got ku belê ev xebat giring e, lê bi vê şewazî şaşî heye ji ber ku li gor vekolînên zanistî ev xebat pêk nayê. Eva 40 sala 50 sala kanalizasyona Wanê komplet kete Behra Wanê. Niha hûman deraj dibînin 3 metre, 4 metre, 5 metre heriya Behrê çêbiye. Heka qirêjî çê dibe, kayûmê Wanê dibêje sadece me vê koşeyê de me temizî kir, gola Wanê temiz bûn, îca werdek hatine. Eva sadece temizlînin ye, eva şaşiye. Makîneyên kar da ku xwe bigihînin cihên qirêjiyên Behrê bi ax û ber Behrê tejî dikin. Kalçık dibêje ku ev teknîkek şaş e û zirarê dide xweza Behra Wanê. Dünyayı da temizliği çava çetme gene sefer çekirini. Eva temizliği zeytir re çekirine, tijikirine, ber tijikirine sive caradını ber mazın be caradın vahşetaki daha var çekirine. İcabı caradını ve evi re temizkir. Gola vanı zaf girince ama avha bir qirêjî gene ne temizkirini. Kalçık her wiha dibêje ku heya niha derheqê vê xebatê de çi daneyên zanistî nehatine parvekirin ku qirêjbûna Behra Wanê çi astê da ye û ev heriya ku jê tê derxistin çawa tê avêtin û bertaraf kirin. Hazar nizam milyar metreküp ev derxist. Heri derxist. Ka heri kanê heri tune. Ve keri derxist livra derxist. Eva tiştekî şaşiye. Eva bi sadece 300 metre 400 metre heger temizî çêbe eva tiştekî bi imkanî. Li gor plansaziya bajarvaniya Wanê ew dê hewl bidin 2,5 milyon metreküp heriyê di binê Behra Wanê paqij bikin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.